Qonağa gavên duyemîn Cahit Kırkazak li ser xwendina Bahçeli ku Birêz Abdullah Öcalan bê meclisê û banga feshekirina PKK bike salek derbas bû. Vexwendina Dewlet Bahçeli ne tenê ji bo ku Abdullah Öcalan banga feshekirina PKK bike bû. Li hember vê bangê di heman demê de sozên rakirina tecrîda li ser Abdullah Öcalan, beriya mafê hêviyê, azadbûna fîzîkî ya Abdullah Öcalan û bi gotinên bira bê meclisê di Koma Dem Partiyê re biaxive, ji vekirina rê û rêbazên siyasetê ji bo Abdullah Öcalan jî di nav xwe de dihewand. Birêz Abdullah Öcalan bersiva vê vexwendenê da û got ku eger zemîna hukukî û demokratîk bê amadekirin, hêza min a teorîk û pratik heye ku ez meseleya Kurdan ji zemîna şer û tundiyê veguherînim zemîna hukukî û siyasî. Bi vexwendina Bahçeli û bi bersevdayîna xwe bawer a Abdullah Öcalan pêvajoya aştî û civaka demokratîk dest pê kir. Vê carê jî nîqaşeka kîjan alî gavekî bavê jê andora gav avêtina ya kê ye dest pê kir. Ji ber ku Birêz Abdullah Öcalan rola xwe pêk bîne, di xwezeya xwe de divê hin gav bêne avêtin. Mînak ji bo ku PKK kongreya xwe ya biryara feshekirinê bigire, divê dewletê biryara agirbestê bigirta. Tecrîda li ser Abdullah Öcalan rakira û ji bo azadbûna fîzîkî û xebatên serbixwe şertên azadbûna Öcalan pêk bianiya. Mixabin dewletê heta niha yek gavek jî navêtiye. Di qonağa yekem de hemû gav jaliya Abdullah Öcalan û PKK ve hatin avêtin. Birêz Abdullah Öcalan dibin tecrîdê de bang li PKK kir ku ji bo kongreya xwe ya feshekirinê bicive. PKK di yekê adara 2025 de biryara agirbestê û bi cîhanîna banga Abdullah Öcalan bersiv da. Di 5-7 gulana 2025 de kongreya xwe civand û biryara feshekirinê girt. Lê ji bo çekberdanê di hêla siyasî û hukukî de pêwîstî bi hin gavên dewletê hebûn. Dewletê dîsa gav neavêt û barê giran dîsa danî ser milê Abdullah Öcalan û PKK. Abdullah Öcalan dîsa ji bo aştî û civaka demokratîk bûna Tirkiye bang li PKK kir ku çekberdin an çekan bişewtînin. Li ser banga Öcalan komeke endamên PKK bi pêşengiya Besê Hozat bi navê Koma Aştî û Civaka Demokratîk di 11 Tirmeya 2025 de li şikefta Casenê çekên xwe şewitand û daxwaza rêvekirina li siyasetê kirin. Lê ji ber ku zemînên hukukî û siyasî nehatibûn amadekirin, derfeta têkoşîna siyasî tune bû dîsa vegeriyan wargeyên xwe. Mirov dikare bibêje ku dewlet di nav vê salê de xwe ji ciyê xwe neleqandiye û gavek navêtiye. Tenê me carekê destûra kuşandeya İmraliyê bi Abdullah Öcalan re hevdîtin bike derketiye. Tenê carekê parêzer û malbatên girtiyên greva İmraliyê karibûn hevdîtinê bikin. Lê tecrîd mixabin hêjî didome. Komîsyonek li jineyek li meclisê hatiye damezrandin. Lê ew komîsyon ne bi zagonê bi înisiyatîfa serokê meclisê hatiye damezrandin. Lê li aliyê din li Bakur û Rojhilatê Sûriyê anka Rojava geftên xwarin. Her çi qas PKK xwe fesek kiribe û çek şewitan dibe jî birêya balafirên şer li qada PKK şer didome û li her derên Tirkiye siyasetmedarên Kurd û HDP û Dem Partiyê bi hinceta HDP û Komeleya Rojava tên lêpirsîn kirin. Ev gef operasyonên şer û lêpirsînên birêya dozgeriyê yên siyasî hemû li hember pêvajoya aştî û civaka demokratîk provokasyonin. Bi van hemû provokasyonan jî bi înisiyatîfa Abdullah Öcalan heta niha hat. Jinaha û pêve jî pêvajo di qonağa gavên duyemîn de ye. Qonağa gavên duyemîn çi ye gelo? Qonağa gavên duyemîn ne pêvajoya demokratîk bûna Tirkiye ye. Ji ber ku pêvajoya demokratîk bûna Tirkiye mijara qonağek an gavek dine. Qonağa gavên duyemîn pêvajoya avakirina bingeheke zagonî ji bo gavên ku heta niha Öcalan û PKK avêtine ye. Ev jî bi giştî pêwira dewletê û desthilatê ye. Abdullah Öcalan û PKK di vê qonaxê de bi serê xwe tiştekî ku bikaribin bikin tune ye. Mesela nikarin ji meclisê zagoran derbixin. Abdullah Öcalan ji bo pêvajoya aştî û civaka demokratîk erka xwe bicîhanî. PKK jî hewcedariyên bangawazî ku jê re hatibûn kirin pêkanî. Dor dora dewletê û desthilatdariyê ye. Ji bo qonağa gavên duyemîn divê di serî de azadiya fîzîkî ya Abdullah Öcalan mîsoger bikin. Li ser vê bingeha ku Abdullah Öcalan azad bibe, azad bijî, azad bixebite û bikeve rewşeke ku karibe siyaseta xwe bike, divê şert bêne avakirin. Divê hevdîtinin bu Abdullah Öcalan re ji destûra hevdîtinê derkevin. Ji bo ku Abdullah Öcalan karibe rola xwe di pêvajoyê de bilîze, divê hevdîtinên wî bi heyetên siyasî ronakbîr û akademisyanan re û bi aktorên civakî re werin mîsogerkirin û ev hevdîtin divê dibin înisiyatîfa Abdullah Öcalan debin, lewra hevdîtinên bi destûrê nayên wateya ku tecrîda li ser Abdullah Öcalan hatiye rakirin. Ya duyem jî di çarçoveya entegrasyona demokratîk de bi taybetî di warê hukukî de derxistina zagonan e.
Rêziknameyên huquqî û zagonî yên ku di çarçoveya entegrasyona demokratîk de bîne derxistin, divê ne tenê ji bo tevlîkirina kesên çekberdanê di nav sîstemê de sînordar bimîne, her wiha divê berçavgirtina ciyê Kurdan di nav komarê de bênekirin. Eger ku qonaxa gavên duyemîn de ev her du gav werin avêtin wê pêvajoya aştî û civaka demokratîk bi lez û bi ewle ber bi armanca xwe aştiyeke mayînde û komereke demokratîk ve bimeşe. Lê eger ev gav neyên avêtin û bixwestin, hemû bar bi kelîbandin li ser milê Abdullah Öcalan wê demê tê wateya ku ev îrade vê pêvajoyî naxwazin. Ji ber vê yekê divê dewlet û desthilatdar mil bidin ber vê barê û pêwîstiyên qonaxa gavên duyemîn bicih bînin, bila başpêzanîn ku aştî, aramî û demokratîkbûna Tirkiye û rojhilata navîn bi çareserkirina mijara gelê Kurd pêkan dibe.